Li bajarê Amêdê fiyetên nan giran bû, welatî berê xudan li malên xwe nan çêkirine. Bi qeyrana aboriya Tirkiyeyê fiyetên xwarin û kelopelan jî herkê diçe zêde dibe. Kiloya kîsên an jî zêde bûn. Bi pê re jî nanfiroş jî fiyetên nan zêde kirin. Li bajarê Amêdê jî nanek bû 7 lîreyên Tirkiyeyê. Ji bo vê yekê, jinên malan dest bi strandina hevîr û nan lêxistinê kirin. Li her baxçeyekî de êdin tenûrekî nanê heye. Dinya pahalî biye, ez emeklî me 5-6 zarokêm hene, ez emeklî meaşî distînim û zilamê min jî rehmet kiriye û madî durmam tune kiriye me. Ey ji xwe re dînim arvan zêde biye, torba arvan biye 500 milyon. Deka 500 milyonî ez bidim arvan, ez ê çi bixwim? Çi bidim kirê? Ez jî tînim ji xwe re arvan distînim û tînim hevîr dikim, tendûrê vê dixim û ji xwe re nan lê dixim. 4 û 5 û heftekî em ji xwe dixwin. Em bi wî îdara dikin. Malbatên qelebalix ji ber giranbûna nanê li ber deriyên xwe êdin nan lê dixin. Dewra dibêjin nanek têrê kulfeta malekî nake. Ji firinan nikarin nan bistînin. Ji bo wî jî ardên xwe distînin û li malên xwe hevîr distirên û li tenûran nanê tenûrê lê dixin. 7 salî bûn diya min lê dixist, ez çûm ber dest ba diya xwe, diya min nan lê dixist, min nan jê distin dixwar. Ez eynî anaka ez eynî bûm wek diya xwe biye 7 milyon 8 milyon. Ez royê 3 nan û 4 nan dixwim. En hindikî wî 4 nan dixwim. Nîvro jî 4, têr nake, nîvro jî 4, êvarê jî 4. Perê me ji xwe çend nan tenê. Kiriya me û ewka me tev mecbûrî em ji xwe re li malê lê dixin, ji xwe lê dixin. Hêjayê gotinî ku fiyetek nanek beriya qeyrana aboriyê lîreyek bû. Lêvêga nanek li Amêdê bû 7 lîreyên Tirkiyeyê. Sominek jî bû 3 lîre û 5 quruş. Hin jin jî hevriyên xwe amade dikin û didin firinan ku ji bo wan bikin nan. Lê firin fiyetên nanek ji bo wan bi 2 lîre û 5 quruşa lê dixin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.